کوچبرین گوندوار سوێدای داخوازا وەگەرە بە ئەولە هەر وەکی داخوازکردن کۆ بکۆمی وەگەرن. باژارê Swêdayê derdora 7,000 koçberên gundan navendên koçber lê dimînin dijîn. Li nava navendan derfet di destê wan de nîne ku debara jiyana xwe bikin û pêdiviyê xwe pêk bînin. Her wiha gundên wan tijî mayîn bûne û nikarin vegerin. Koçberên Swêdayê gotin birçîbûn ji vegerana ewle baştir e. Divê gundên me ji mayînan paqij bin û ji bo malên xwe lê bikin mere bin alîkar. Di van 4 mehên dawiyê de kesek bi me re nabe alîkar. Gundê me hatiye wêran kirin. Mayîn lêdanîne û ji şêniyên gund kî dixwaze vegerê gefê li wan dixwin û tehdît dikin. Şêniyên gund nikarin bi tena serê xwe vegerin. Divê hemû komî vegerin. Piştî gundên me topbaran kirin û malên me wêran kirin, em neçar man ku ji gundê xwe derkevin. Aliyên êrişî gundê me kirine ji xelkê Swêdayê re dibêjin kafir û ew ji ber vê yekê venagerin. Bi vê gotina kafir re dixwazin komkojiyên xwe yên li ser durzî û kêmneteweyên dîtir rewa bikin. Heyanî hikûmeta demkî di gundên me de bê em venagerin. Malbata me tîrmehê 2025 neçar ma ku koçber bibe. Piştî demekê ez hatim min li mala me nêrî. Min dît ku her tişt wêran kirine. Bi nesaziya gund, şebekeyên elektrîkê û avê hemû dizîne. Em tevlî însiyatîfa civakî bûne da ku bikarin bi zarok û malbatên koçber re bibin alîkar. Hemû koçber dixwazin komî û bi ewle vegerin gundê xwe.